Hevseroka TEV-DEM'ê Remziye Mihemed û endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Hediye Yusuf beşdarî konferansa bi dirûşmeya Bi hev re ji bo pirrengiya ku yekitiya me xurt dike û hevkariyekê ku siberoja me ava bike ya yekhelwestiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn. Hediye Yusuf ragihand ku armanca konferansê yekgirtina tevahî pêkhateyên herêmê li ser bingeha jiyaneke azad û demokratîk e ku pala xwe dide wekheviyê. Remziye Mihemed jî teqez kir ku ew li Sûriyeke pirrengî û pirçandî re amade ne ku ji bo pêkanîna vê jî xebat bidin meşandin, xwedî tecrûbe ne jî lê ya sereke jî ev e ku bikaribe ev tecrûbeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê, hikûmeta veguhesta Sûriyê jî sûdê jê bigire. Israr li ser avakirina dewletekî navendî, hukmekî navendî a ku pêkhateya îqsa bike, a ku yekîtiyê û demokrasiyê red dike, di wextekî wisanê de çêkirina konferansekî bi vî rengî gelekî giringiyekî xwe yê mezin heye. Ji ber ku armanca vî konferansî yekkirina hemû pêkhateyên Sûriye ji bo jiyanekî hevbeş, Ji bo jiyanekî azad, ji bo jiyanekî bi rûmet, ji bo jiyanekî ku pala xwe bide li ser wekheviyê, bi taybetî hemû beşên civakê, bi taybetî jin û ciwan ku tê de pêşeng bin. Niha ev konferansê ku tê lidarxistin wekî Netewa Demokratîk, wekî pêkhateyê Bakur Rojhilatê Sûrî bi salan e ev xebat di aliyê pratîkî de em karin bêjin bi hev re meşandin, di aliyê jiyanî de, di aliyê çandî de, di aliyê ziman de û her wiha di aliyê sîstema rêveberiya xweser de ku ne cara yekê yê xebatek û komxebatek bi vî rengî bi hev re tê meşandin ku di hundirê wê de em bêjin biratiya gelan, hevbeşiya kar bi hev re, him jî hezkirina civakê bi hev re, kombûna civakê çawa jiyana xwe bi hev re derbas kirine ev tê diyarkirin. Lê di vê dema ku niha de her kes him êrîş li ser Bakur Rojhilatê Sûrî him jî di hundirê Sûrî de bi taybet beravê û Swêdayê ku Şerê bi navê pêkhateya, şerê bi navê em bêjin netewa, şerê bi navê ola tê li darxistin ku qetil'am û komkujî li ser gelên herêmê tê meşandin. Em dixwazin bêjin di vê demê de dema ku ev konferans tê li darxistin ji bo tevahî gelê Sûriyê de pêwîst e bê naskirin ku gelê Sûrî kar bi hev re jiyan bike, kar bi hev re parastina xwe bike, kar bi hev re rêxistinbûna xwe bide avakirin, kar bi hev re xwe birêve jî bibe di hundirê Sûriyekî demokratîk de. Ji ber wê jî niha Ev konferans wê bê lidarxistin, ev mijaran ên ku bên nîqaşkirin ku pêwîst e em yekîtiya xwe xurt bikin wekî pêkhate ku di hundirê Sûrî de jiyan dikin. Ew zengînbûn, ew rengbûna ku di hundirê Sûrî de heye pêwîst e bê diyarkirin ku ti kes nikare vê yekbûnê yan jî vê pirçandiyê wenda bike. Bangawaziya me ji bo tevahî gel û her wiha tevahî jina ku em vê yekîtiyê xurt bikin, em rê li pêşiya şer û nakokiya bigirin. Em hêdî hêdî parastina xwe misoger bikin û proja netewa demokratîk yan jî proja ku Sûriyekî demokratîk bê avakirin li ser esasê wê jî xebat û tekoşîn.